ڕێژیمی شا و دار و دەستەی بارزانی پێکەوە. مەسعود بارزانی ژێ کە لەگەر جمهوریە ئیسلامیە. پێشمەرگە زۆرێک لە ناوچەکانی چۆڵ کرد. سەجار هەڵاتین چوینە تورکیا چوینە ئێران. Ji bernameya çi bû dem baş temaşevan hêja ez û hevalê xwe Îkram Balekanî îşev di bernameya çi bû ya îşevê jî mêvanê we ne. Niyeta me hebû plansaziya me hebû ku em di bernameya îşevê de di vê bernameyê de li ser yekitiya neteweyî bisekinin. Yekitiya neteweyî çima girîng e? Ji bo yekitiya neteweyî Kî çi dike û çima Yekitiya Neteweyî tê astengkirin? Armanca me ew bû ku vê bersiva van pirsan bi dîmen û belgeyan nîşanê we bidin. Lê belê em neçar man rojeva xwe biguherînin. Çi bû me rojeva xwe guhert? Sedema guhertina rojeva vê bernameyê êrîşên dewleta Tirk û xizmeta yên PDK ya ji bo dagirkeriya dewleta Tirk e. Îro dewleta Tirk li hem li Rojava, Bakur Rojhilatê Sûrî gelek êrîş pêk anîn. Bi taybetî jî di van çend rojên dawiyê de piştî ku çeteyên wan derbê mezin xwarin, hêza wan a şer hate şikandin, berê xwe dan balafirên şer, balafirên şer sîha û çekên giran bikar tîne û rast rast bi xwe êrîşan pêk tîne. Wekî Başûrê Kurdistan Rojavayê Rojava li Başûrê Kurdistanê jî êrîş zêde kirine. Îro du êrîş pêk anîn. Êrîşekî li Akrê pêk anî bi balafiran balafirên şer pêk anîn. Du kes şehîd bûn. Êrîşeke din jî li Ranya pêk anî. Li wê derê jî çar kes şehîd bûn. Niha em ê di vê bernameyê de li ser vê bisekinin ji bo wê me guhert ji ber ku yek ji sedema bingehîna van êrîşan rast re rast piştgiriya PDK ya ji bo dewleta Tirk e. Îstixbarata van êrîşan, îstixbarata şehîdkirina van welatiyan PDK bi xwe dide. Em ê di bernameya îşevê de Bi dîmenan nîşan bidin ku ka çawa PDK nêzî vê meseleyê dibe, di van êrîşan de çawa cî digire û çawa nêzî Tevgera Azadiya Kurd dibe. Me ji bo vê çend dîmen jî amade kirine. Em ê wan dîmenan nîşanê we bidin. Lê beriya wê jî em dixwazin çend tiştan bêjin. Dibêjin ya işte hûn tund diaxivin işte hinek nerm biaxivin çima hûn xwaz bi ser PDK de diçin bi taybetî bi taybetî kesê ku van rexneyan dikin peyaman dişînin û çê dikin ez dixwazim bi taybetî bila ew vê bernameyê temaşe bikin ew dîmenê ku em ê nîşa em ê biweşînin bila ew bi xwe bibînin ka tiştê ku em dibêjin tê çi wateyê. Ew dîmenê ku em biweşînin ne yên kevn yan ne yên dîrokî ne. Yên di nava do ji wana do û pêr in. Du hebên din jî beriya beriya çend rojan in. Yanê ka çawa Tevgera Azadiya Kurd dinêrin, derbarê Tevgera Azadiya Kurd çi dibêjin, bila ew kesên ku rexneyan dikin, bila taybetî bila ew temaşe bikin, ka bila ew hê wê fikra xwe didomînin an jî na em ê Îkram min hinek dirêj kir. Te dixwazî çi tiştan bêjî? Tu mafdarî ji ber ku reklam jî derket bû temaşevan jî bêguman li bendê ne ku mirov behsa wan mijara bike. Hemû Kurdistanî çavê wan li tifaqê ye, li hevgirtina Kurdan e, bi hêviyeke xweş nêzî wan gotina dibin. Bêguman gotinên baş in û gotinên pêwîst in. Helwestek pêwîst e gerek Kurd bibine yek, gerek Kurd di vê sedsalê de ku Rojhilata Navîn dikele, Ji bo statûya xwe bi dest bixin gerek yek hêz bin, yek deng bin. Û Tevgera Azadiya Kurdistanê her tim dibêje û me ji xwest em van bi dîmenan, bi belgeyan Rêber Ocalan çi pêşniyar kiriye, kengê pêşniyar kiriye, kî bersiv daye, kî bersiv nedaye, partiyên Rojhilat xwe ji bo çi amade dikin, bêguman me yê behs bikira lê mixabin ew êrişên ku pêk tên, ew helwesta PDK'ê, em bêjin Mesûd Barzanî û Mezlûm Ebdî Mezlûm Kobanê hev dîtin, dîmenek derket, wêneyek derket. Bi wêneyekî xelkê kêfxweşiya xwe anî ziman. Lê mixabin piştî wê wêneyî, piştî wê hevdîtinê ew dîmenê ku em ê niha nîşan bidin, rabûn tişt nemane gotin. PKK wekî dijmin îlan kirin, wekî nizanim terorîst îlan dikin, bêyî ku fedî bikin, bêyî ku eyb bikin. Ma ew e yekitî. Mesûd Barzanî dibêje min şîret li Mesûd li General Mazlûm Kobanê kirine. Ma çû bo derê şîreta lê bike. Şîretê çi dikî tu? Başûrê Kurdistanê ew bû du sal sê sal partiyên Başûrê Kurdistanê nekarîne bêne ba hev civînekê çêkin. Ew çend sal e hikûmet zemanê xilas bûye. Hikûmet dema wê derbas bûye nekariye hikûmetê çêkin. Çar meh e hilbijartin çêbûye hikûmet tune ye. Hûn sê meh e nikarin meaşê pêşmergeyan bidin, dibêje radibe dice ez ê aboriya alîkariya aborî bidime Sûriyê. Tê nikarî meaşê pêşmergeyan bidî. Lê Te şîreta çi dikî? Dibe de çeteyan ji bo çeteyên Efrînê, çeteyên ku li Efrîn dagir kirine ji bo wana alîkariyê dizanin bişînin. Yani meaşê pêşmergeyan Dema mijar maaşa pêşmergeyan be pere tune ye lê dema mijar çeteyên li Efrînê bin pere heye. Mixabin ew jî reşiya wan e yanî tu 33 sala ser hukmî hê 24 saet tu nikarî elektrîkê bidî gel. Çawa çêdibe? Her salê te yek saet çareser bikira dibû 24 saet elektrîk çend sal ji berîkî de diman. Yanî me dixwest xwezî tifaqek çêba xwezî xwezî Mesûd Barzanî bikariya wê rolê bileyze. Bi qasî serok eşîrekî jî bike ya rolekê bilîze, baş tifaqê bike û hevgirtina Kurda çêke. Radibe bi artêşa Tirkiyê Rojava tehdîd dike û nizam ENKSê derdixe ew em vê meselê behs nekin. Esas me amade kiribû yan me pêşniyarên Rêber Apo yên ji bo yekitiya neteweyî ji bo ku kongra netewî yekitiya netewî ava bibe Rêber Apo bi xwe gotibû bila Mesûd Barzanî dikare bibe hevserokê Kongreya Netewî. Yanî fedekariya ku Tevgera Azadiya Kurd Rêber Apo PYK kir me me ew jî temaşewan bila nexêdin em ê dîsa pêşkêş dikin. Em ê nîşan bidin bernameyeke de belkî lê vê bernameyê em behsa wan bûyerê ku piştî hevdîtina Mezlûm Ebdî û Mesûd Barzanî derketî holê. Eger tu rast dibêjî, eger tu şîreta dikî, eger tu tifaqê dixwazî ew çi ye? Ka em bidin çi dibêje serbest. Dîmenê xwe yekemîn, dîmenê xwe yekemîn em temaşe bikin, dû re em ser wê biaxivin. Em xwe jî nizanîn û ew jî nizanin ka wa çi divêt, pkk çi divêtin nav welatê me de, çi dixwazin û em nizanîn ka ew kî ne û ji kî ve hatîne. Kurd in, Ereb in, Tirk in, miletê dî ne hatîne, ji Îranê hatîne, ji Tirkiye hatîne, ji Ewropa hatîne. Hîç kesek nizanît. Tenha çend çekdarên tîroristên ku ev e 40 sal e ev rêkxirawe ku hîç berhemek jî lê peyda nebûye, vê zerer û vê ziyana mezin gelê Kurdistanê den û bi taybetî li Herêma Kurdistanê û bi taybetî Li Partî Demokratî Kurdistan û devera Badînan. Na ew kesê ku axivî yek ji rayedarên PDK'ê ye. Di heman demê de alîkarê alîkarê wezîrê pêşmergeyan e. Yani wezîrê pêşmergeyan ji YNK ye, ew jî alîkarê wî yê PDK'ê ye. Lê wî erkî bi xwe de dibîne her tim li ser navê wezareta pêşmergeyan bê erêkirina wezîrê pêşmerge radibe diaxive. Niha Li vir di tiştek yanî yek ew hevdîtin ev dîmenekî beriya du rojan e. Yanî gelek ne dîmenekî kevn e. Piştî hevdîtina Mazlûm Ebdî ya Mesûd Barzanî re ye. Niha yek ew li vir dibe Îran, Tirkiye, Sûrî. Yanî Kurdên Bakur, Kurdên Rojhilat, Kurdên Rojava wek Kurd nabîne. Yani li vê derê hişmendiyekî pirsgirêka hişmendî hene yani. Ji bo wê yani çi û dibe 40 sale tiştekî nebûye. La na ew cihê ku Rojavayê Kurdistanê ji Başûrê Kurdistanê mezin e. Ji Lubnanê mezin e, ji Îsraîlê mezin e. Yani ew jî tiştek din. Yani mafê tu Kurdî tune ku yekî ku li hemberî dagirkeran şer dike terorîst îlan bike. Yani eyb û şermeke mezin e. Û bi taybetî ew kesên ku işte radibin dibêjin hûn nîfaqê dixin navbera partiyan bila bila ew ferî bikin ji van. Yani ew ji eyb û fediyê meztir ji dest sûc e. Ew niha sûc dike. Li ser navê kî tu radibî tevgera herî mezin ya Kurdistanê terorîst îlan dikî. Ew kî ye? Ew Serbest Sindorî ji Duhokê ye, ji Zaxoya ji Duhokê ye. Serbest Sindorî navê xwe niha kî ye Serbest Lezgîn. Sala 1980 tevlî PDK'ê dibe. û derbasê Rojhilatê Kurdistanê dibe 81ê li dijî Tevgera Azadiya Rojhilatê Kurdistanê, li dijî Qasimlo, li dijî PDK Îranê, li dijî Komelê şer dike bi alîkariya pasdarê Îranê tevî Elî Ewnî û tevî kesên din yê Qeyadeyê Muweqet ku serokê wê jî Mesûd Barzanî û Îdrîs Barzanî bûn li Rojhilat li dijî Tevgera Kurdan şer dikin, şoreşa Rojhilat difetisînin û piştre vedigere Başûr. Vedigere Başûr, Seddam Enfalê pêk tîne, qaşo pêşmerge ye. Qaşo pêşmerge ye çi dike? Baz diçe diçe Bakurê Kurdistanê, ew penaberên ku hatine Bakurê Kurdistanê gel xwarina xwe dibir dida wan, yek ji ew Serbest Sindorî ku niha Serbest Lezgîn e ji wan re dibije terorîst. Dibije em nizanin ji ku hatine ne. Tu nizanî ji ku hatine tu Bila ji Mesûd Barzanî bipirse ka ji ku hatine. Eger ji vê derê derkeve Dendirlî derkeve derve kolanê Hema kî derkeve pêşiya te, xwezî ji Belçîkî be, xwezî ji Afrîqî be, kîjan welatê dibe ka bipirse PYK kî ye, PYK çi ye, PYK çi dixwaze, wê ew bersiva rastir bide. Bila kerem ke ji Mesûd Barzanî bipirse. Dema Mesûd Barzanî radibû baz dida diçû heta Mexmûrê. Digot hûn birayê me ne, hûn şerê dijminê Kurda dikin, hûn Kurdistanê diparêzin, we çi pêwîst be em xizmeta we de ne. Ew fermanda kî bûn? Ew fermandarê ku hatin heta Şengalê, Şengal ji komkujiyê xilas kirin, çûne Kerkûkê, çûne Mexmûrê, bi dehan şehîd dan. Ma wê çaxê ew ne alîkarê alîkarê Na wê çaxê yek ew dema Şengal firot bû ew bûn. Wê çaxê piştre xelat kirin kirine cigirê serokê wezîrê pêşmergeyan. Niha berpirsê PDK'ê yê Dihokê ye, berpirsê eyaleta Dihokê ye. Wê çaxê yek ji yek ji qesabên Şengalê ye Serbest Lezgîn an jî Serbest Sindorî. Şengal firot neparast. Aciz e, çima PKK parastiye? Ji PKK aciz e, baş dizane PKK kê, ça nizane? Dizane xwe ji nezaniyê dadinê, dije 40 sal e PKK çi kiriye? Niha Rojavayê Kurdistanê binêrin, ya axa azadkirî tenê dibêjim, pênc qat ji Lubnanê meztir e. Du car û nîv zêdetir ji Îsraîlê meztir e. Carek û 25 e ji başûra niha ku Serbest Lezgîn dibêje ez berpirsê wê nim jê meztir e. Û baş, roja, Bakurê Kurdistanê bifikire, miletekî gelekî ku li ber mirinê bû, Ji mirinê xilas kir, gihîştande astekê ku niha doza hemû Kurdistanê dike, nêzî sed şaredarî qazanc dike, dikare hemû îradeya Kurdistanê biparêze û li Rojhilatê Kurdistanê bifirêzin feraseteke parastinê derxistiye holê û hemû partiyên Rojhilatê Kurdistanê di bin sîvanekê de anîne bo hev, komîsyonek tifaqeke netewî ji wan re ava kiriye, Yekîtiya Rojava çêdikin û Şengalê diparêzin, Şengal ji ew ê xilas kirin, Kerkûk parastin. Ew ew 40 sal e ew bi dest xistine, te çi bi dest xistiye? Wî ji wê çaxê dema işte dema ji Şengalê reviya dema ku DAIŞ ber bi Hewlêrê diçû vana işte ew ew ji yek yek ji wana bû deqekî ew yek ji wana bûn ew balafirên ku ji welatên Ereb hatibûn balafirên ku ji Tirkiyê çûbûn Hewlêrê amade bûn Eger DAIŞ işte Mexmûrê derbas be, eger işte gaziyê gerîlayan kiribû, gerîla çûbû, eger gerîla nikaribin pêşiya DAIŞê bigirin, wê bi wan balafirên ku bi fîrmayên Tirk anîbûn ya welatên Ereb anîbûn, wê bi wan bireviyana. Ama niha ew sûc e. An divê Mesûd Barzanî hesabê jê bipirse, An gere ji wezîfê bigire, an gere derkeve lêborînê ji gelê Kurd bixwaze, an jî pêşî de serî de ser keneke sûcê kenekê ye. Pêşî keneke gere rava pêşiya wê yekê bigire, eger dibêje tifaqa neteweyî. Eger keneke îdiaya tifaqa neteweyî dike, hevgirtina neteweyî dike, pêwîst e pêsî û zimanê wan bide birîn. Ev çawa diradibe ji tevgereke Kurdistanê re di terorîstî? Niha tu tu Bi zimanê kê dibêje? Tu bi ser navê kê biryarê didî tê? Niha tu dibêjî Mesûd Barzanî bila çi be lê niha gavek din em ê nîşan bidin Mesûd Barzanî bi xwe jî eynî tişt dibêje. Yani mesele ne tenê ew e. Ew cesaretê ji Mesûd Barzanî dikire. Em piştre em ê bibêjin ka çi bûye bila lê eger dibêje eger iddiake wî ya wisa heye bila wê çaxê îzaha wê yekî bike. Yani xwezî tiştek wisa lê Ema Serbest Lezgîn ne tenê wisa dibêje terorîst in. PKK wekî dijmin jî binav dike ku em temaşe bikin. Dibêje dijmin in. Belê em em wê wê jî dibêje ka em bin wê dîmenê duya min binêrin. Şerekê li nava Herêma Kurdistanê de navbera çekdarê pkk û Tirkiya de berdewamiyê diketin. Ev rûke li gor wan erkê pêşmergey li vê devera ku dibêjinê serê Amêdiyê an Metînî çarçovê wî erkê ku pêşmergey encam diden. Bi hindê ku navçê biparêzin û xelkê biparêzin. Cihê daxê ye ketine bûseyeka çekdarê pkk û pkk bi çekê xwe hemî corê çekê xwe hêriş kire ser pêşmergeyê. Çend çekdarê pkk hatine kuştin Seyda? Li goreyî meha jê du cenazê tuwayet mayne li meydana şerî. Piştî şerî teqrîben pitir saet û nîva jî vekêşay. Du çekdarê tuwa. Termê toyê mayne li meydana şerî û hindek şînwar û kelûpelê toyê jî bi cih mayne. Ew ew dibêjin tenê me ew çekê dengî bi kar înabû hêzên pêşmergeyê me de ew. Baş e boçî mirov propaganda dijminokî ku bivêt metirsiyê çêket û dijminiyatiya me biket axivna wa belav ketin. Tewa bû. Ew dibêjin tenê me ew çekê dengî bi kar înabû hêzên pêşmergeyê me de ew. Baş e boçî mirov propaganda dijminokî ku bivêt metirsiyê çêket û dijminiyatiya me biket axivna wa belav ketin. Tewa bû. Ha vê derê tiştekî balkêş ji dijî heye yani tevahiya dîmenê de heye lê di dawiyê de rojnamevan dibê dibe ya wisa wisa dibêje lê PKK dibêje ku na ne rast e me gule berdaya hewa hewayê yani filan ji wê jî hêrs dibe ji rojnamevan re dibêje tu çima propaganda dijmin dikî. Yani ew jî bi serê xwe piskê. Li vir ne Dayikên Rojava 111 roja li ber deriyê Sêmalka kom vedan cenaze xwestin, digotin cenaze cem me tune ne. Lê bi nav cîgirê wezîrê pişmergeyê we bi xwe dije du cenazeyê gerîla li meydana şer cem me ne ne dibêje. Lê bina rojnamevan jî dipirse dibêje PKK gotiye tenê me ji bo hişyariyê çek berdane hewayê ew jî dibêje tu çima propagandaya dijmin dikî. Lê bine Bersiva rojnamevan nade. Rojnamevan jî ne kesekî din e. Ji televîzyona Mesûd Barzanî ye, ji KTV ye dipirse jî. Televîzyona wan e yanî dipirse. Lê birine wijdana rojnamevan qebûl nake. Ew aciz dibe, bersiv nade. Dije tu çira propaganda dijmin dikî? Ew Serbest Lezgînê ku dije ez cîgirê wezîrê pêşmergeya me. Pêşmerge çi ye? Qaşo ji bo parastina Kurdistanê canê xwe bide pêş. Tirkiye dijmin nabîne. Dagirkerên Kurdistanê dijmin nabîne. Diçe dikeve pêşiya Tirkiyê. Tîne ser gerîla, nîşan dide, cî nîşan dide, îstixbaratê dide. Tirkiyê re nabêje dijmin. Kesê ku canê xwe feda dikin ji bo parastina Kurdistanê û li dijî Tirkiyê şer dikin, Başûr diparêzin, ji wan re dibêje dijmin. Tu çima propaganda dijmin dikî û hirs dibe diçe. Niha yekem gelek kes dibêjin, dibêjin ku ew êrişên ku li Başûrê Kurdistanê pêk tên, bên bi taybetî jî li herêma Dihokê, Behtînanê, dibêjin ku Çavkaniya îstixbarata van Serbest Lezgîn û çê wê ne. Yani esas dema ku mirov gotinê wî dinêre, nêzîkatiya wî dinêre, yani tenê Kurdî diaxive lê mejiyê wî Tirk e yani. Yani bi rastî jî yani işte îro jî mesela êrîş pêk hatine. Yek li Akrê pêk hat, du kes şehîd bûn. Yani normalde işte alikare sivil bûn diçûn dibûn devar bidine heywanê xwe alikarê pêşmerge alikarê ser wezîrê pêşmerge yanî rabe daxuyaniyek bide. Bêje madem çi ne terorîst ye sînorê xwe derbas ke tê nava cihê ku tu berpirsyarî êrîş pêk tîne du welatiyên te şehîd dike. Yani formalîteyî be jî Mirov dikare derdikeve tiştek dibêje. Mesela formalîte bêjî tiştekî nabêjî. Yani ew eger serbest lezgîn na li wê derê alîkarê wezîrê pêşmergeyana bawer bike eger li bakurê Kurdistanê bata dinya yani ne li başûr li bakurê Kurdistanê bata dinya işte niha kesê wekî Tahir Adiyaman bû. Wekî Sedat Bucak bû. Yani cerdewan bû, cehş bû. Esas versiyoneke dinê cehşan e. Ya cerdewan qedeme dice cerdewan mirov dizane. Ew dice pişmege Kurdistanê me û tevgera Kurdistan re dice terorîst. Ew ew nakokiyeke ecîb e. Ew ew niha li vir çi ye? Tu dibêjî di welatî şehîd ketine eger daxuyanî bide. Tişkî dest bêjim. Ji bo Tirkiyê, ji bo planên Tirkiyê, ji bo destê Hakan Fîdan li Bexdayê xurt bikin, du pêşmergeyê xwe dane kuştinê. Mensûr Barzanî karê Mesûd Barzanî ye, berpirsê hêzê Gulan e, berpirsê hêzê Zêrevanî ye, berpirsê çeteyên Roj e. Çi îşê Mensûr Barzanî li ber ba wezîrê parastinê Tirkiyê heye? Çima diçe hevdîtina tîne? Li ser navê çi? Li ser navê kî diçe hevdîtina bi wezîrê parastina Tirkiyê re pêk tîne? Dibêje Rojnamevanekî Başûr eşkere kir. Dibêje, Dije Mensûr Barzanî bi zawê Erdogan re ticaretê dike. Perê wan nedane. Ew jî çûye ji bo wê yekê safî bike. Tirkiye jî gotiye kerem ke me re wê mesele hel bike. Em ê wê mesele hel bikin. Ew mesele çi ye? Gotiye tê herî wan dera tê tevheviyekê çêkî, tê senaryoyekê bilîzî wekî ku pkk êrişî qereqola Iraqê kiriye. Ji bo çi? Ji bo Hakan Fîdanê here Iraqê, here Bexdayê, destê Hakan Fîdan xurt be, lê bir nebêje pkk terorîst e, êrişî me jî dike, êrişî qereqolê we jî dike, werin em PKK'ê bixin lîsta terorê. Doh derkete holê Hakan Fîdan ji Serokkomarê Iraqê, ji Serokwezîr û Wezîrê Karê Derve ku PDK'î ye, jê xwestiye gotiye PKK'ê bixine lîsta terorê. Got em bê bê seb bê sebir sebreke mezin em Ew jî çi dibêjin? PDK çima wan îşa dike? Çima bê naber dibêje PKK terorîst e? Rêya Iraqê xweş dike. PKK çawa hewl dide YPG'ê bixe lîsta terorê, rêya xweş dagirkirina Efrînê xweş dikir. Îro bi wan daxuyaniyê xwe Mesûd Barzanî dibêje, Serbest Lezgîn dibêje, wezîrê wan dibêjin, bê navber dibêjin pkk terorîst e, heddê xwe derbas dikin, wan gotina dibêjin ji bo çi? Ji bo destê Iraqê xurt bikin, ji bo ku rêya Iraqê xweş bikin, Iraq bêje heyran ma birayê hev in, ew dibêjin terorîst e, em çima nebêjin? Îkram niha te bîra min dema işte carekî Îranê êrîş pêkanî bû, Hewlêrê bombebaran pêkanî bû. Wê çaxê işte ev rabû rast rast pezaq jê cê pejaqê nîşan dida. Digot vaya pejaq filan deverê heye, filan deverê kampê pejaqê hene, Îran çima naçe pejaqê bombe nake. Yani tiştek ecêb bû yani. Îranê bombe kir, 2011 bomber kir, şer kirin. Îranê mecbûr ma hat cenazeyê xwe kom kirin, agirbest îlan kir. Agirbestê dewam dike. Eger na İranê xwe ceriband. Yani xwe ceriband. Ya rast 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 sixuriye yani. Ya rast rast ajantiye ajantiya vekiriye yani. Ti radibî dibêjî ku İran vaya filan filan deverê çê hene çima tu wana eşini. Ma ez te re çi dibêjim? Dibîme te li Îranê kêleka Îranê kêleka pastara şerê demokrat û komelê dike tesfiye kirin. Niha aciz e nikare pejakê tesfiye bike ji ber wî derdî wî ew e hemû şoreşa rojhilat tesfiye bike. Yek ji wan kesayet Elî Ewnî bû, ew serbest sindorî bû û kesên din bûn, qiyadê muweqet bû. Çon cenazeyê Mela Mistefa derxistin, gotin demokratê derxistiye, Qasimlo derxistiye, an kî derxistiye, xistine stûyê pêşmerge û êriş kirin. Êrişê Kurdên Rojhilat. Ma tu nabînî dîmen hene Elî Ewnî dibêje dijminê me Kurdê Îranê. Nabêje Kurdê Rojhilat jî. Dije Kurdê Îranê dijminê me Qasimlo, Kurdê Îranê dije em kêleka Îmam Xumênî û Pastara em ê şerê wan bikin. Eger me ew menteqe dije me paqij kiriye. Ji kî? Eynî mantiq Ji dijmin paqij kiriye. Elî Ewnî eynî eynî siyaseta xwe hê jî niha didomîne. Ew jî eynî kes e. Eynî kes in. Te niha behsa sîxuriyê kir. Sîxurê kir ez niha dîrek rast rast em. Hemen ez ser sîxurekî din. Sîxurek. Tiştê ku anîne ser rojhilat niha dixwazin bîne ser rojava. Belê niha em ê Rast rast sîxurî ye yanî êdî ne rast rast sîxurî. Mêrik eşkere bi xwe eşkere bi xwe dibêje kerem kin hûn bi xwe bibînin ka sîxuriyeke çawa dike. Murat Qereyilan got ku tu peywendiya me bi Rojavayê Kurdistanê ve nîne. Mane yani em nas dikin bi kîloyê derî em wan nas dikin bi kîlo em yek bi wan nas dikin. 4000 endamê PKK heta neka li Rojava li Kurdistana Sûriyane û ana sê heb ji derbas bûn çekdarê û ana dere şer dikin. Niha jî derbas dibe? Derbas Şingalê derbas bûn. Li Şingalê derbazî? Çûne Rojavayê Kurdistanê? Şerê li Qereqoz û Sertişîn PKK şer dikin. Ana derbas bûn. Em dixwazin xelkê biyanî. Belê we bi xwe jî dît. Bi taybetî dixwazim yanî îkram bi taybetî dixwazim bêjim ew îşte ew kesên ku me rexne dikin dibêjin ya hûn pir bi ser ENKS diçin hûn pir ser PDK diçin bila Anc me Twitterê gotiye me gotine gotiye mesela me gotiye Abdulhakîm Beşar te çima sîxuriyê dikî herê me her îzde ew gotiye. Vay ne ne sîxuriyê dibêje 4000 li Rojavayê Kurdistanê dibêje 4000 PKK'î hene 300 jî dibêje niha derbas bûne niha niha derbas bûne dibêje derbasî Şengal bûn ji derbasî Şengalê ji derbasî Qereqozax û Tişrînê bûne yanî li vê derê binêr li Tişrînê li Qereqozaxê ew nêzî du meh in berxwedaneke dîrokî heye. Dewleta Tirk bi balafirên xwe, bi sîhayê xwe, bi tank, topên xwe, bi çeteyên xwe hewl dide wê bendavê bigire. Nikare bi dest bixe. Yani niha esa radibe li wê derê rast rast hedef nîşan dide. Dibêje 300 PKK'yî çûne Qereqozax, çûne Tişrînê, çûne Şengalê, li Rojavayê Kurdistanê 4000 çê hene, PKK'yî hene. Yani 4000 nê belkî 400 hezar kesên ku fikre PKK çê dikin li baş Rojava hene bi sed hezaran hene ew tiştekî cuda. Lê yani vaya ew kesên ku şer rexne dikin dibêjin ya hûn nîfaqê dixin navbera partiya bila kerem bikin bila ew bixwe vê îzah bikin. Bir sixuriya xwe eşkere dibêje dije 4000 em yek bi yek nas dikin. Ez niha dikarim son bixwim belkî bernameyê konseya PKK jî bi xwe nizane çend kadroyan yek bi yek li kê kîlo ku derê ye. Kî wê çaxê tu sixoriyê dikî tu yek bi yek navê wan digirî. Ew bi xwe rezaletek e. Te çima diçî bi du endamê PKK dikevî navê wan digirî. Lîsta wan digirî te çima digirî. Ew rejîm heye, DAIŞ hene, çete ne here bi wan eleqedar. Yek jî PKK inkar nekir. PKK çû Şengalê jî inkar nekir, çû Kobanê jî inkar nekir û dema çû Kerkûkê jî inkar nekir. Mesûd Barzanî bi xwe hewar şande Qendîlê got bila gerîla nava bajêr re derbas bin, alîkariyê bikin. Bi inkar nekir, diçe ku derê inkar nake. PKK dema çû Rojava jî inkar nekir. Lê Qereylan got êdî têkiliya me bi Rojava re nemaye, êdî bi xwe xwe dikarin xwe bi rê ve bibin û bi wî derê çend kesê wekî birîndar an jî şêwirmendiyê dikin mane. Rojnamevan jî dipirse ew televîzyona Mesûd Barzanî ye jê dipirse. Dibêje Qereylan gotiye têkiliya me tune ye. Dibêje na na em yek bi yek dizanin. Û çi dêje careke din Şengalê jî hedef nîşan dide. Lê binêre dice 300 heb ji Şengalê derbas bû. Tu ji ku dizanî? Tu ser nêbû te yek yek jimart. Îstixbaratê kî dide te? Tu wê îstixbaratê ji ku digrî? Du hedefê wî hene. Yek pira Teşrînê, bendava Teşrînê dike hedef. Yek ji qatilê em bêjin bavê teyar belkî ew be. Tu dikî hedef Tirkiye radibe teyara lê dide. Dêje wiha îstixbarat da me Ebdulhekîm Beşar dibêje 300 PKK'yî ji Şengalê derbas bûn çûne Teşrînê. Baş e em bêjin rast e. Em bêjin rast e. PKK derbas bû çû saeta wê xweş. Diparêze Kurdistanê diparêze tu çima aciz î? Tu çima aciz î PKK şer bike neke wî derê? Eger yek radibe xwe feda dike canê xwe didanê ortê. Keç û xortê kurd diçin xwe feda dikin. Gel radibe bi kamyona diçe em bêjin bi wesayîta diçe babê teyar hunermend diçin wê derê canê xwe didin wê derê diparêzin tu çima aciz î? Çima ji berxwedanê aciz e? Ew rihê teslîmiyetê ku eynî zîhniyeta ENKS'ê ye. ENKS'ê digot çima Apocî perwerde bi kurdî didin, dixwazin gel nezan bimîne bi kurdî perwerde dikin. Dixwazin çira niha li bi erebî bixwine. Çunki Apocî dixwazin gel her tim nezan bimîne. Ema mirov kurdî zimanê xwe bixwine ema nezan dimîne. Tu erebî xwendiye tu pir zanayî. Erê lewma ew qas zana ev erebî xwendiye. Lewma na ekrem ji van vê sosyetî xirabtir sosyetiyeke din jî heye. Na na ye bes xilas nebîye ke gotina te bibûre. Sewê eger Rojavayê Kurdistanê eger Rêveberiya Xweser dixwaze bi ene kesê re bi rastî tifaqê çêke pêwîst e pêşî wan dadgeh bike. Ew yanî enekese nabêjim enekese hemû xirab e. Kesê durist jî nav enekese hene belkî. Kesê li Rojava qet derneketin. Kesê li Rojava man wî derê dengê xwe nekirin belkî şer nekirin berxwedan nekirin lê din jî nederketin. Kesê wisa hene Rojava de. Lê ew otel otelê Stenbolê digeriya, li Enqerê digeriya, li Hewlêrê digeriya, çûye porê xwe çandiye û nizam çi dike rabûye dijayetiyê dike. Min di cara din jî mînak da. Sarkozy ceza kirin ne Fransayê. Ceza da Sarkozy. Her kes rêveberê xwe ceza dike eger sûc bikin. Te rêveberekî ENKS'ê bijî. Te rêveberekî PYD'ê bijî. Te rêveberekî em bêjin QSD'ê bijî. Ma niha QSD'ê fermandarek sûc bike. Ma nagirin. QSD'ê çend fermandarê xwe girtin avêtine zindanê. QSD çima şerm dike Ebdulhekîm Beşar bigire bide dadgeha gel? Ji bo çi şerm e? Yanî kesekî sûc bike gere bî dadgeh kirin ez ez sûc bikim ege qeseda min ege qeseda sûcdar e. Vekirî vekirî merik sîxurtî dike yan êdî bi xwe îtiraf dike yan ne ku em dibêjin. Wê çaxê gere ew bî dadgeha bide dadgeha gel bide dadgeha şoreşê û piştre bi enekesa nû re enekesa rêveberiya nû re ya paqij re çi hevdîtina çêdikin xwedê bike tifaqê çêkin bi hev re çi saz dikin bila saz bikin. İşte na mesela ew e İkram na dema ku dema ku ajantî bikî dema ku tu sîxurtî bikî dema ku tu kesên ji bo parastina gel canê xwe feda dikin dikevin nava tevgerê dema ku tu rabî wana hedef nîşan bigirî tu rast rast ew tê watê ku tu li cem dijmin cî digirî yani. Hat te li cem artêşa Tirk te cî girtiye tu wek cerdewan çûyî te gule reşandiye ser gerîla ha jî te cê wê nîşan da çi ferqe Tiştê dije hûn tiştê tiştê razelat ên tiştê dibêje dibêje derdê PKK ew e tenê pere bibe qendîlê. Mal mîrat qendîlê qes û qonax tune ne qendîl ne New York e qendîlê dikan tune ne bazar tune ne her tim li Stenbolê digere dibêje qey qendîl wek Stenbolê kulan kuçeya bazara pere xerc dikin. Yê qendîlê çi pere bike gerîla? Nizam tiştê wisa dibêje mirov şerm dike behs bike bi rastî. Yani çi ya işte dibê yani dibê ya ya dibê işte hûn Ama temam ew dikare me got yani te behs ke careke demê nîşan bidin Barzanî çi dibêje. Gelo bê destûre Barzanî wisa dikin. Eger Mesûd Barzanî dibêje min şîret li Mezlûm Kobanê kirine bila kerem ke şîreta li wan bike. Ew çima Mesûd Barzanî şîreta li wan dike ew qas aqil in. Anca yê bê şîret in wisa diaxivin. Yê şîretkirî wisa bin yê di çawa in niha gelo? Niha em wê jî nîşan bidin ew ê çawa ne. Niha me got rezalet yanê sosyeteyekî sosyet Ew dîmenê ku em niha nîşan bidin doh çêbûye doh. Erê ya doh ye. Piştî hevditina Mezlûm Kobanê û piştî hevditina nizam Bafil Talebanî û Mesrûr piştî nizam ew qas xatûn çûn û ew qas. bang û ewqas koalîsyona navneteweyî Fransa, Amerîka ketine navberê, ka em binêrin çi qas pêş ketine. Belê niha dîmenê ku em ê niha nîşan bidin dîmenê Aydin Marûf e. Aydin Marûf yek wezîrê hikûmeta PDK'ê ye ya jî Başûr e em bêjin. Niha ji kerema xwe re dema ku lê dinê tenê gotinên wî nenêrin kincên wî jî û tiştên ser kincên wî jî wî jî binêrin li gorî wê hûn ê bigihîjin baweriyekê kerem kirin. تۆ بە پەکەکە دوور تیرۆرست حەز دەکە بزانم ئەمە بەهۆی نزیکیتەوەی لە تورکیاوە بە پەکەکاڵی تیرۆرست یان قەناعەتی خۆتە و بڕات بۆ کردووە کە پەکەکە تیرۆرستە لە ڕەنگە لە هەنێک کەس خوێندنەوەکەی بۆ بێ کە بڵێن وەڵا لەوەی کاگایدن ئێستا ئاڵایەکی تورکیا لەسەر دڵێتی و نزیکە لە تورکیاوانێ بۆیە دەڵێت پەکەکە تیرۆرستە. یعنی ئەمە ئەمە دەولیەن یعنی مەحزورە یعنی دەولیان مەحزورە یعنی کە کە ڕێکخراوێکی ترۆریستە پەکەکە کە کاریگەری خراپ و مەترسی دروست دەکات لەسەر ڕەوشی ناوچەکەدا و کاری تێرۆریست دەکا لە ئەرزی واقعەتە کە کاریگەری خراپ دروست کردووە لەسەر ڕەوشەکە هەر بۆیە ئەم ئەمە پێویستە کە لە ئێستادا ڕێکەوتن هەبێت و لە ڕووی ئەمنیەوە بۆ بۆ کۆتایهێنانی بە بەڵێ ئیکرام niha ça bifikire niha Ukrayna û Rûsya di nava şer de ne. Ya jî işte em bêjin adem gur jî deynin aliyekî. Mesela em bêjin wezîrekî Îrlandî ala Brîtanya li xwe ke wê li Îrlanda çi bibe? Na ji Îrlanda re dibêje terorîst. Û ji hêzên Îrlanda re dibêje terorîst. Yani ew niha wêr tişkê din yani tişta ecêb karesat. Eger tu wezîrê hikûmetê yî, wê çaxê tu wezîrê hikûmetê yî, tu wezîrê hikûmeta wê herêmê yî, tu ne wezîrê partiyekî yî, tu ne wezîrê welatekî din ê dagirker î. Te eger em bêjin ala başûr lê xiste temam te lê xistiye. An jî ala hikûmetê lê xiste, ala hikûmeta herêmê lê xiste belkî mirov fam bike. Te ala parlamentoya başûr parlamento jî tune mixabin xwe girtine hemû tişt betal e. Vir de me niha destpêkê ji me got eger ew bê destûra Mesûd Barzanî diaxivin pêwîst e bêne cezakirin, pêwîst e ji wezîfê bêne girtin. Pêwîst e di serî de Kongra Netewî ya Kurdistanê keneke wezîfeya xwe pêk bîne. Eger tu neteweya Kurdistanê diparêzî, tu Yekîtiya Netewî ya Kurdistanê diparêzî, pêwîst e tu wê bêrêziyê qebûl nekî. Partiyeke din, wezîrekî li herêmekê rabe heddê xwe derbas ke ji partiya herî mezin ya Kurdistanê re, ji Tevgera Azadiyê re, ji keç û xortê Kurd re ku îro di bin top û tanqê Tirkî de di ber xwe didin, dibêjî terorîst in. Ya yekî Tirk ji got terorîst e te dît Meral Meclisa Tirkiyê got terorîst bavê te ye. Tu wisa bêjî carek du car vê yek derkeve bije terorîst bavê te ye. Pêwîst e Mesûd Barzanî xwe nexe wê rêzê. Xwe neyne wê rêzê ku Kurd rabin sibê ji re bêjin terorîst bavê te ye. Kerem gere vê yekê nehre, gere dest wê nede. Îro tu bêjî terorîst e, Serbest bije terorîst e, wezîrê te bije terorîst e, tu bêjî terorîst e, sibê wê yekî derkeve bije terorîst bavê te ye. Ya niha mesela hinek Yani gere nehêle bigije wê astê. Niha hinek dibêjin dibêjin ya işte ew bi xwe Tirkmen e. Yani Tirkmen jî dibe. Tu wezîrê hikûmeta Başûrê tu kî dibî bibe? Hikûmeta hikûmetê yani tu çi dawiya tu li wê çê dicî digrî siyaseteka hikûmetê heye wekî ku te jî got Tu mecbûrî li gorî wê tev bigerî. Ew aliyekî. Tiştekî din em bijîn di Belçîka ya Belçîka wezîrê Tirk hebûn. Rojek me nedît ala Çünkü wezîrê Belçîkî ne. Wezîrê Belçîkî ye yani ne ne wezîrê ne wezîrê Tirkiye. Tamam tu dibe dibe ku tu bi eslê xwe Tirk bî. Dibe ku tu bi eslê xwe tiştekî din bî. Lê tu kîjan welatî temsîl dikî tu divê tu li gorî wê tev bigerî. Mesela li vir yani tu wezîrê Başûrê Tu radibî bi ala Tirk li xwe dikî, radibî Tevgera Azadiya Kurd, hêviya azadiyê ya mîlyonan wek terorîst îlan dikî. Yani em bêjin Serokê Dem Partiyê Tuncer Bakirhan, Hevserokê Dem Partiyê rava bêje PDK terorîst e. Em ê dîsa rexne bikin. Tu çima dijî PKK terorîst e erê? PDK terorîst e. Tamam PDK belkî sûc hebe, belkî Mesûd Barzanî sûc dike. PDK bi dehan şehîd dane. Ya tu hêzê binê binê. Tu nikarî hêzeke Kurdistanê re bêjî terorîst e. Pîvan pîvan çi ye? Pîvan e. Yani tu Kîjan parçeyê welat Kurdistanê dibe bila bibe, ew ên ku li hemberî dagirkeran şer dikin, li hemberî dagirkeran. Li hemberî mêtingeran di nava têkoşînê de ye bi tu awayî mirov nikare wana rexne bike. Ne dibe ku belkî ne li gorî daxwazê belkî hêza wan kêm e nizam çi mafê tu kesî tune ye têkoşîna li hemberî dagirkeran têkoşîna li hemberî mêtingeran tu rabî wekî terorîst nîşan bidî. Eyb e şerm e ke sûcekî mezin e yani ne tenê û divê ji vê hesab were pirsîn yani. Ew Divê ji wezîfeyê bigirin. Wezîfeyê wezîfeyê bigirin. Hesabê hesabê wê bipirsin. Yani eger terorîst digerî terorîst ew kesê ku îro li Akrê du kes şehîd kirin terorîst ew e. Terorîst ew kesê ku îro li Ranya êrîşê wesayît kir çar Kurd şehîd kirin terorîst ew in. Kesê ku çûn işte kesê bavê teyar şehîd kirin ew ê ku her roj êrîşê Nava li ber kamerayan êrîşê gelê bendava Tişrîn dikin. Terorîst ew in. Ew ê ku zindanên Kurdistanê bi Kurdan tijî kirine terorîst ew in. Ew ê ku mafê Kurdan tune dikin terorîst ew in. Bila raber ji wan re bêje. Ew dewleta Tirk bi sedan kîlometre axa te dagir kiriye. Ka rabe ji wan re tiştekî bêje. Ya hê Iraqê Iraq dewleteke dagirker e Kurdistanê hê nîvê başûrê Kurdistanê di bin destê Iraqê de Kerkûkê bigire, nîvê Keşekingalê bigire, Xaneqînê bigire. Iraq nabêje terorîst e. Îran nabêje PKK terorîst e. Sûriye ew nabêje terorîst e. Ûris nabêje terorîst e. Lê Partiya Barzanî radibe dije terorîst e. Ew bêhedî ye, ew nezanî ye, ew dijminatî ye. Pêwîst e KNK qebûl neke. Pêwîst e PKK jî dengê xwe bike. Ew çi hal e? Kî radibe dije terorîst e ew jî dengê xwe nake dije bila Yekîtiya Kurdan xêra nebe. Ema bila Tifaqa Kurdan xêra nebe. Ma tifaq maye heta xerab e. Radibe wezîr radibe te terorîstî. Ew meşrûiyetê dide Iraqê. Rêya Iraqê ve dike bêje sibê bije PKK terorîst e bixe lîstê û Hakan Fîdan jî ji xwe wê yekê dixwaze. Destê Hakan Fîdan xurt dikin. Niha te gava din jî got na esas ew ew hêzê ji ku digirin. Ew derdikeve holê. Yani ne mimkun e Bi serê xwe wisa biaxive. Serbest Lezgîn rabe bi serê xwe tev bigere û rabe Tevgera Azadiya Kurd wek terorîst îlan bike. Ya îşte wezîrekî skandaleke mezin e yani mesela ez ji te re bêjim binê İspanya Skandala mezin ya me ye ku em wisa normal lê tev digerin em nûçekê derbas dikin wezîr PKK re got terorîst. Skandala mezin ew ez dibêjim. Ew e Nerazîbûn nebûn bêdengiya gel skandala herî mezin. Yani ha hat abinê mînak da mesela yani işte ya İspanya mesela İspanya bifikre şey ya Katalan ya jî işte Bask. Ne aynı welat ne. Yani li çê jî tev li Katalanê em bêjin Katalan ya ya jî Baskê yên İspanyol jî hene. Ew ê ku em bêjin parlamenter ne. Lê ji bo li Katalan Katalan çêya Katalanya li xwe dikin. Na na wisa nayê famkirin em wisa bêjin. Em bêjin Aldar Xelîl an jî Îlham Ehmed ala Iraqê li vir bide û derke ser televîzyonê bêje ala PDK terorîst e YNK terorîst e. Yê çi bê famkirin? Min nexwest ew qasî. Ew qas bo ku fam bikin. Gelê me fêm ez bawer dikim gelê me fêm dike. Yani lê bi vî rengî yani bi rastî jî di serî de divê gelê me yê Hewlêrê vê qebûl neke. Yani bi Yani eger Mesûd Barzanî ji wê alê şerm neke ser singê wezîrê wî ye, yê ça îza bike? Wezîrê te yan wezîrê Tirk e ew? Ya mam çi bikin İkram na beriya işte par salvegera Tamam ama diyeceğim şiret mezlum Kobanê kirin. Bila şiret şiret miret ne şiret de kire ji te wej bê yani hinek agahiyê min jî hene mirov nexwaze her tişt bêje ama lê yani ew tiştên ku Hakan Fidan Erdogan dibêje ji wan cudatir tiştek nabêje çê Mesûd Barzanî. Û çê yani Mesûd Barzanî jî bi li ser destûra Tirkan wê hevdîtin qebûl kiriye. Yani divê mirov vê jî. Çixa Bafil Talibanî got gotiye ez ê pê te ma çikim pêre hevdîtinê çêke çênekiribû. Niha çêkiriye ew tişkê din lê em basa wê nekin. Em em bernameyekî din bernameyekî din em ê. Ka em bizanin Mesûd Barzanî çi dibêje? Ew hêzê ji ku digirin? Ji Mesûd Barzanî digirin ka Mesûd Barzanî çi dije? Belê Mesûd Barzanî jî li ser vê mijarê diaxive em berê nav Mesûd Barzanî jî guh bidin Mesûd Barzanî jî. زۆریش گرنگە بۆ ئێمە وەکو کورد لە هەر کوێ بین بە هیچ شێوەیەک نابێ ڕێگە بدرێت بە تێرور یا پەنا ببەین بۆ تێرور ئەمە ئینتحارە بۆ نەتەوەکەمان ئەوەی ئەم کارە بکات ئەوەی ئەوەی پێی وابیتن بە تێرۆر دەتوانێت خزمەتی کوردستان بکات و نەتەوەی کورد بکات ئەمە خیانەتێکی گەورەیە لە کوردستان دەکات پێش ئەوەی خیانەت یا دژایەتی لایەنێکی تر بکات. ئێمە ئەبی دەستی ئاشتی بۆ هەموویان دروست درێژ بکەین، ئێمە داوای برایەتی بکەین، داوای چارەسەری ئاشتیانە بکەین و من پێم وایە. ها em vê jî bêjin ev ew jî dîmen jî ne dîmenekî kevn e yani ne ew ew jî dîmenekî nû ye yani ji bo wê bi taybet Dihokê axê bi taybetî bi taybetî me ew dîmenên van rojên dawî hilbijartin hem ji bo çend me nedixwest em ê bidin lê ji ber ku em bizanin ji ku hêzê digirin ez barim Erê erê ew e ji xwe ew e yani niha eger niha ev ev axaftin rojek ya ji du roj piştî çalakiya dîrokiya Li hemberî ew TUSAŞ dibên li Enqerê yek ji deverê herî stratejîkê dewleta Tirk e. Ew balafirên ku niha diçin Kurda bombe dikin ew der balafira çê dike. TUSAŞê li wê derê piştî wê çalakiya dîrokî Mesûd Barzanî diaxive û li ser wê Tevgera Azadiya Kurd yani vê çalakiyê wê çalakiya ku em bêjin her roj diçe Kurdan dikuje işte îro ew cihê ku işte em bêjin Ranya çar kes şehîd kirin ew kes li Akrê du kes şehîd kirin do li Eynîsayê îro dîsa li Tişrînê êrîş pêk anîn. Cihê ku vana koordîne dike, cihê ku vana pêk tîne TUSAŞ e. Li wê derê li hemberî wir çalakî pêk anîn. Mesela rabû ev vê wek teror teror bi nav dike. Heyran qurban madem te ewqasî binêr ew welatiyê te ne. İşte yê Akrê yên Akrê şehîd bûne, ew ê ku Silêmanî şehîd dibin, ew ê ku Ranya şehîd bûn. Heta niha bi dehan kes tanê van demên dawî de bi dehan kes ji ber êrîşên dewleta Tirk şehîd bûn. Welatiyên te te ne hûn jî rêveberê wê derê rêveberê wir in. Hûn dizanin ji bo Tirkan sersaxiyê bixwazin. Çima ji bo malbatê wan peyamên sersaxiyê naweşîn? Navlêbir navê derê jî behsa navê giran mala vêran dibêjin. Lê wî jî ew civîna ku tê de aştî li Rojhilata Navîn aştî yanî Hênika yê nava mala xwe de aştiyê pêk bîne, behsa Rojhilata Navîn dike û kesê gazî kiribûn jî Altan Tan bû, nizam Haşim Haşimî bû, nizam kî bû, ew caşên Bakur hene hemû. Hemû li wê derê gazî kiribûn, li hemberî wan Dawudoglû bû, nizam kî bû. Cem wan êdî ji tevgera Kurd re, tevgera azadiyê re dibêje teror, kesê ku hêvî dike bi terorê wê bikare xizmeta Kurdan bike, dibêje xiyaneta herî mezin li Kurdistanê dikin. Baş e em bêjin em wisa bêjin da. Her kes dibêje şoreşa Îlonê û nizam şoreşa çi û şoreşa Mela Mistefa Barzanî û Tiştê wan dikirî çi bûn? Te dibêjî şoreşa Mala Mistefa Barzanî. Mala Mistefa Barzanî çi dikir? Vê çaxê tu xiyanetê bavê xwe dikî. Vê çaxê tu gotina kiryarê bavê xwe re dibêjî terorîst. Dije ew Kurdê ku rabe bije ez ê bi terorê mafê Kurda bi dest bixînim xiyanetê dike. Vê çaxê tu ji bavê xwe re dibêjî xayîn e. Tu xiyanetê bavê xwe dikî vê çaxê. Ma ne wisa ye. Eger Kurdek li dijî dagirkerekî şer bike, tu bêjî ew teror e, ew xiyanet e, wê çaxê te jî xiyanet kiriye. Ew ê yê wê derê jî çepikê lê didin. Îkram balkêşiyeke din jî ew e. Ama ew karesat e. Pispor wisa dibêjin ki ji xwe gelek kes tewîtê de wisa nivîsî. Mala naxwaze wisa giran biaxive. Yani bi xwe nexwere ew qas bifikire. Tu rabî Kurdekî re bêjî Kurd têkoşer re bêjî eger tu têkoşînê bikî tu xayîn î. Ma dibe wisa. Wê çaxê teslîmiyetê ferz dike. Dibêje Kurd teslîm bibin. Ji xwe teslîm jî bûbûn yan eger pkk nekete nava tevgerê, eger gerîla neçûya Hewlêrê, gava din Hewlêr hevala jî dîsa bi bêr xistin. Yanê bi rastî jî mesela wan dîmena bîna bêra xwe. Eger nayê tişrîn li ber xwe nedin. Ma tişrîn na teror kî terorê dike? Yê ku radibe bavê teyar dikuje terorîst e an jî ku dixwaze vê herêmê biparêze gel biparêze. Kî terorîst e li gorî Mesûd Barzanî ku ewqas şirove dike dije yê ku hêvî dike bi terorê. Teror li gorî pîvanê navneteweyî teror çi ye? Neteweyê yekbûyî neteweyê yekbûyî hê nekariye pênaseya terorê bike. Hê nekariye bije kî terorîst e, terorîst çi ye? Her kes li gorî xwe pênase dike. Lê kurdek nikare ji kurdekê bije terorîstî. Dijminek jî nikare ferz bike. Dinyayê de dinyayê de kesê nas nekiriye pênase tune terorê re. Amerîka ji yekî re dije terorîst, yekî din re dibêje terorîst, ewî re dibêje terorîst. Per terorîst li gorî kê terorîst? Tiştê rojane ye, rojane dikare bikarîne ya li gorî berjewendiyên berjewendiyan. Yanî pênaseke terorê tune ye. Mesûd Barzanî li gorî çi vê yekê dibêje? Ji gorî çi li tevgera Kurdan re pênasekî ye ev teror e, eger tu wê bikî tu terorîst î. Li gorî çi? Ya çi dibe niha niha kîjan pirtûkê, kîjan destûra bingehîn, kîjan pîvanan li ber çavan bigire Tevgera herî paqij a cîhanê Tevgera Azadiya Kurd PYK. Yanê awa ku li gorî pîvanan tev digere, awa ku têkoş ji bo têkoşîna ji bo azadiya gelê xwe tev digere Tevgera Azadiya Kurd e PYK. Yanê vana. Kîjan çiya min ê mesela kî radibe PYK çêdê ew ê ku ji ber berjewendiyên xwe yên siyasî, aborî PYK sûcdar dike. Ne ku ji ber têkoşîna wan a. Hesabê wan a nayê. Ne ew hestên têkoşîna Kurda dişkêne. Yanî wî çaxê ciwanekî em bêjin kesekî ku ji Mesûd Barzanî hez dike, dibêje wela Mesûd Barzanî gotiye teror ne baş e, ez çekê ranakim naçime çiya. Ez çekê ranakim ez şerê dijmin nakim. Wî teşwîq dike. Te jî got bavê wî wisa kiriye yani. Temam te Kerkûkê naparêzî ji bo ku tu nebî terorîst tu Kerkûkê naparêzî. Tu çima baz? Dija ji bo xwîn nerije me Kerkûk neparist. Ji bo xwîn nerije. Tu çawa dijî serxwebûn me serxwebûn bê xwîn dibe tu çawa biparêzî? Ji bo ku terorê pêk neyne wala serxwebûnê em nikarin biparêzin. İkram Were mana nikare çi bêje rastî. Em hatin dawiya bername îro jî dema me xelas bû. Em dawiyê de dîsa bêjin bi taybetî me dixwest ser yekitiya netewî yekitiya netewî çima girîng esas em hinekî sekinîn jî yanê yekitiya netewî çima pêk nayê îşte ev hişmendiye îşte ew ê ku radibe tevgera azadiya Kurd tevgera tenê yekane hêza ku li her çar parçeyên Kurdistanê milyona Kurdan temsîl dike ji bo azadiya her çar parçeyên Kurdistanê yekane hêza ku tev têkoşîn dike PYK ye. Û ji bo tevî vê jî tevî ku hêza wê heye, tevî ku îmkanên wê jî hene, fedakariyeke mezin dike, dibêje hadê kerem bikin werin em yekitiyê pêk bînin. Lê îşte me nîşan da hem Mesûd Barzanî radibe Tevgera Azadiya Kurd tevge têkoşîna li dijî dewleta Tirk a dagirker û qirker wek teror nîşan dide. Îşte Serbest Lezgîn heman rengî wezîrê wî, wezîrê hikûmeta wan Ala Tirk li xwe dike û radibe Tevgera Azadiya Kurd terorîst nîşan dide û dû re jî dewerin bi wan re yekitiyê pêk bînin. Yanî ji ber vê helwestê jî ji ber vê hişmendiyê yekitiya netewî pêk nayê. Lê dîsa jî em ê hewl bidin ji bo yekitiya netewî pêk were em ê di nava tevgerê din di nava têkoşînê de bibin. Heta careke din bimîn di nava xêr û xweşiyê de êwar baş. ڕێژیمی شا و دار و دەستەی بارزانی پێکەوە. مەسعود بارزانی ژێ کە لەگەر جمهوریە ئیسلامیە. پێشمەرگە زۆرێک لە ناوچەکانی چۆڵ کرد. سەجار هەڵاتن چوینە تورکیا چوینە ئێران.